Hunermenda bi navûdeng ya raçandina gul û kulîlkan Ivy Joy dibêje bajarê New Yorkê bo nimayişgeha wê ya gulan ku 100 nihoman li bilindahiya bajêr bû, bo wê îlhambexş bû. Ez şanaziyê dikim ku min beşdarî di projeya The Edge de kiriye ji ber ku min ev yek ji bo navdengiya ronakiya New Yorkê kiriye. Ez gelek ji New York hez dikim. Sky Bloom rêxistinek mezin ya raçandinên gulên siruştî û destkird e ku li ser Sky Deck û The Edge û li baxçeyên Hudson Yards hatine danan. Tu dizanî li New York tu dikarî li esmanan jî tiştî dirust bikey ku gelek guncaw e û li ser wê yekê dîmenin ku tu çawa New York dibînî dirust bikey. Ew New York wekî avahiyên bilind dibînin. Ji ber vê yekê dibe ku me hunereka çêkirina kulîlkan hebe li bilindtirîn bilindahiya li bakurê rojhelatê. Bilindahiya wan nêzîkî 1100 pêngavan bilind e ku gerîde û temaşevan dikarin ji dûr ve jî dîmenekî ciwan û sirincrakêşê bajarê New York bibînin û keyfê bikin. Bîrokeya vê dizaynê gelek zû hat afirandin lê plana wê 6 mehan kêşa. Dema tu diçiye jûrê, tu di vê nimayişgeha rengîn û kulîlkan de tê dorpêçkirin. Hesteka seyr bû te çê dibe û tu nizanî tu li kî veyî lê di heman demê de tu dizanî tu li New Yorkê yî. Min dixwest ez vê yekê bikim û hêvîdar im ev destketiya min be. Xanima Joy dibêjit ew gelek heş New York û kulîlkan dikit û ev nimayişgehe wê heya çarî meha neh bo xelkê vekirî be. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.